Tenê ez çend kêliyan di bin vî konî de ez rûniştim. Bi rastî niha laşê min tev de xûdan daye. Ev halê piraniya koçberên me yên xelkên Serêkaniyê yên ku ne ji havînê û ne ji zivistanê têne parastin. Kehrebe li alîk, av li alîk. Îja êşa herî giran jî ew e ku êşa vegerê ya ku ev çend heftî behsa vegerê tê kirin lê veger diyar e ku rêwîtiyeke dûdirêj e. Wilo rewş tu dibînî ya. Tu dibînî ya bi çadiran de em yanî 5 deqa tu nikon tê derûnî ji germa re. Av tinê, kerebe tinê. Nan li ser me rakirin rebtî nên rakirin 6000 û li vir tinê. Em ê herin ral sûkê em ê nan bînin nan jî nêxwarin. We malde kerebê ser me rakirin êm ez nixweşim sikerî min rê. Ez nikarim 5 deqa bin kon derûnim. Em dirivin bin vê siyê nabê, em dirivin bin çadirê nabê, em wa dirivin nabê. Temo ne kerebe ne av ne tiştek. Yanî niha em ji wan rica dikin belkî me jî vegerîn vegerîn welatê me, bajarê me. Ê Efrînê vegeriyan, Heleb vegeriya, Şam vegeriya, alem û dinyê giş vegeriyan. Yanî em çima venagerin yanî em ê Serêkanî yanî ê xaseten ê Serêkanî çima venagerin yanî. He? Yanî ê Serêkanî ma çi kirê ma? Ma em jî ne Kurd in, ma em ne em ne îsan in. Bi yek gotin ji bo rayedarên me, kesên ku vê meselê eleqedar, yek gotina we çi ye? Yek gotina me em vegerê malê xwe dixwazin, em tiştekî naxwazin. Em dixwazin em vegerin li cî warê xwe. Em vegerin cî warê xwe. Em mirin li vir yexî, em mirin, mirin yanî. Yanî em ez şere dibim em mirin. Walla zarokê me gî nexweş in, ne kerebe hê, ne av hê, ne tiştek hê. Yanî em ne hêsîr in. Em ne hêsîr in yanî. Yanî em jî kurmanc in, em jî kurd in. Em jî dixwazin wek vê alemê em jî vegerin welatê xwe. Yanî kes piş me dernakeve, kes me xwedî dernakeve. Kesî hacî me tune yanî. Belê. Belê ev gotina koçberên me yê Serêkaniyê ye. Tiştekî ji bilî vegera Serêkaniyê naxwazin. Di nava êş û azaran de. Pileya germahiyê îro li bajarê Hesekê zêdeyî çel û sisiya ye. Ev kon li wan bûne tenûr. Daxwaza wan vegera ser cih û malên xwe ye. Em ê bimirin ma. 70 roja ma va zarokana alemê binê agir dinya ketiye, agir dinya ketiye. Ya em rica ke ji we dikin, yardimiya ke me re bikin. Yani kes me xwedî dernakeve, kes me xwedî dernakeve. Pişta me tinê. Yani ya kes nabêje ev feqîranat mixeyem li alem û dinê giş vegeriya cîwarê xwe. Em jî vegerin, me jî vegerînin. Em nikane vegerin cîwarê xwe. Ew di xanê me de rûniştine dibê ya tê 3000 dolar me dî. Ti 3000 dolar min nedî me tu neyî. Piştî heft salan di xanê me de û di malê me de û em talan kirin û em ew kirin û hîna 3000 dolar me dixwaze ku em vegerin cîwarê xwe.